Maide ayeta not u notu yekê. Bismillahirrahmanirrahim. Xwetan be ya eyyuhellezîne âmenû gelî ehlê îmanê, gelî bawermenda innemel xemru muhaqqaq araq. Yani tişta ku serxweşiyê çêkê. Aqilê însanekî binixwîne. Vîdî araq bê, içkî bê, esrar bê, eroîn bê, hema tiştê ku aqil winda bikin. Vel meysiru û qumar. Vel ensabu û fal. Vel ezlamu û pût. Pût û fal. Ansab kam bezînin. Erê. İçki û qumar û pût û fal. Evana xwetane bê riçsun, evana pîsin, tişna qirêjî û gemar û çepalîna min emelî şeytan, evana sinatê şeytanın, ev emelê şeytana, îş û karê şeytanın, feçtenîbûhu xweşba tişta dûr bikin. Yani içki û qumar û pût û fal evana sinatê şeytanın. Sinatê wî ye. Şeytan î pîs e, sinatê wî jî pîs e. Feçtenîbûhu xweşbana dûr bikin. Ji bo çi? Leallekum tuflîhûn da got win serfiraz bibin. Win kar û qezencê bikin. Yani deviş sinatê şeytan berda. İş û karê got şeytan dike û wî îş û karî nekin. Ji bo wî got kar û qezencê bikin. Wexta got win sinatê şeytan bi kar bênin, wîn jî xwe wî sinatî bigirin, içkî bê, qumar bê, fal bin, pût bin, hûn ê hingî xisarê dibin. İnnemâ yuridu şeytanu muhaqqaq şeytan dixwaze en yuqi'a beynekumul adawete vel bagzaa. Xwe Teala dixwaze nêyartî û kîn û buxdê û nefretê têxê navbera we da fil xemrî vel meysirî. Biriya qumarê û biriya araqê. Bi van her du sîlahê xwe dixwaze got nêyartiyê têxê navbera we da û dixwaze got kîn û buxdê têxê navbera we da. Yani qumar û içkî, araq, ev di sîlahê şeytanın, şeytan bi her du sîlahan nêyartiyê têxê nava însana da. Nava bawermenda da. Kîn û buxdê têxê navbera wan da. Ve yasuddakum an zikrillâhi û şeytan bi van her du sîlahê xwe bi qumarê û bi içkiyê ve ji zikrê Xwedê yani ve ji Qur'anê û ji İslamê û ji bîranîna Xwedê û ji riya Xwedê we dûr dike ve anis salatî û ve ji mêjê jî we gafil û dûr dike. Men'a ve ji mêjê jî dike. Fehel entum muntehûn. Maîdî hûnê dev jê berdin. Maîdî we dev jê berda. Yani gelî Müslümana, gelî bawermenda dev ji va tişta berdin. Dev ji qumarê û içkiyê berdin. Şeytan dixwaze ku bi vana nêyartiyê û kîn û buxdê têxê navbera we da. Dê naxwe dev jê berdin. Heke tu bawermend bê, tu bixwazî kar û qezencê bikê, dibe got tu dev ji vana berdê. Heke na, tu naxwe tu sinatê şeytan tênê cih. û tê şeytan bi her du sîlaha wê nêyartî û kîn û buxdê têxê navbera we da. Îdî asir tûî. Ve atî'û Allah ve atî'û Rasûl. û biya Xwedê bikin û biya Resûlê wî bikin. Wehzerû û xweş bê emriya Xwedê xwe dûr bikin. Bê emriya Xwedê nekin. Erê. Fe in tewelleytum heger hûn berê xwe ji îtaata Xwedê û pêxember vegerên hûn bêhna welan biya Xwedê û pêxember nakin, em ê li pey şopa şeytan em ê herin, êna xwe fe'lemû zanibin ennemâ ala rasûlinel belâgul mubîn. Wazifa pêxemberê me ew e got ji were bêjê teblîg bike. Pêxember ji were got dêdî hûn dixwazin biya wî bikin, dixwazin biya wî nekin. Hûn biya wî bikin, ji xwînên dunya û axîretê kar û qezencê dibin. Hûn biya wî nekin, li vê dunyayê jî hûn ê cezayê xwe bikişênin. Li vê dunyayê jî û li axîretê jî hûn ê cezayê xwe bînin. Li vê dunyayê hûn bê emriya Xwedê û pêxember bikin, hûn ber Xwedê û pêxember rabin. Hûn qanûna Xwedê û pêxember hûn qebûl nekin, hûn ji xwe re qanûna bênin. Li vê dunyayê jî wê bi were herb werê kirin, wê bi were
شر وري كرن وشغل آخرته يجي جزال هي بياوي يعسلونه.